Silav roj baş, hevallah, hêvîdarim hûn tev başin, silametin, çend nûçeyên ku me amade kirin dixwazim jora pêşkeş bikim di derbarê Bakurê Kurdistanê, pêvajoyê derbarê Rojavayê Kurdistanê de. Beriya her tiştî dixwazim emîn bim ku hem dengê min tê we û hem jî dîmen. Ya carna pir balkêşê ez vê derê ji wara pêşkeş dikim dibînim ku hûn dibêjin ne deng heye ne dîman. Hûn dikarin ji me re peyama bişînin ji kerema xwe re ka dîmen jî deng jî her tişt tekûzel cî xwe ye. Ka çend mesaja bişînin ji kerema xwe re temam e. Ez hema dest pê dikim. Pêşî em hema bi vê manşeta ku me anîye ser ekranê. Tamam baş e. Dîmen jî heye û deng jî heye. Mesele axaftina Tuncer Bakırhan heye. Hevserokê giştiyê Dem Partiyê. Ka ew çi dibêje? Mesela ya îro hinek em ê behsa Şeyh Saîd bikin, behsa dewre bikin. Mehmet Uçum heye şêwirmendê AKP. Ew jî behs dike. Behsa qanûnên wê demê dike. Em dikarin qanûnê piştî serhildana Şeyh Saîd dubare bikin. Em ji nû ve derbixin ji bo şervanên PKK mesela. Vana hinek ez dibêjim bêrêziya li milletê Kurd, li tekoşîna milletê Kurd. Yani dewra Şeyh Saîd derbas bû, dewra Şeyh Saîd millet hev teslîm bû, xilas bû, serhildanekî bidawî kirin. Serhildan jî nebû, komkujiyek bû. Tuncer Bakırhan çi dibêje hevan? Ez hinekî ser vê jî şîrove bikim, paşê em derbasî daxuyaniyên Uçum dibin, Hakan Fidan hene û kesên din ji Amerîkayê hin daxuyanî hene. Hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan dibêje ez bang li desthilatariyê dikim ku gorên Şeyh Saîd, Seyid Rıza, hemû wendayiyên me, şexsiyet rêberên me eşkere bike, êdî divê komara Tirkiye Demokratîk be komara 100 salî ji gelan re eş û xwîn anî. Di 100 salên borî de ziman, çand, nasname hatin înkar kirin. Em jî dibêjin êdî ne reng bêne înkar kirin ne jî li dijî vê yekê serhildan çêbibin. Li rojhilata navîn niha di nava şer û pevçûnan de rewşekê pir cuda heye. Şer heye, pevçûn heye, xwîn dirije rojhilata navîn. Krîz heye. Sedema vê jî sîstema heyye ya îro ye ji ber înkarkirin, ji ber nebûna demokrasiyê şer û pevçûn nasekinin. Dibêje Tuncer Bakırhan. Niha em di pêvajoyekê gelek girîng re derbas dibin li Bakurê Kurdistanê Tirkiye. Demokrasî, aştî divê bi hev re bimeşin. Eger demokrasî nebe wê aştî jî neyê vî welatî. Eger demokrasî hebe, aştî jî wê hebe. Yek ji wan nebe êdî jî çê nabe. Gorên Seyid Rıza, Şeyh Saîd divê êdî zelal bibin, eşkere bibin. Divê desthilatarî gavan bavêje. Çi gavin ev? Gavê ku em behs dikin, di serî de dikarin girtiyê nexweş serbest berdin. Karkerên ku bi kanûn hükmünde kararname, yani biryarname di hükmê qanûnê de Tayyip Erdoğan biryarekî dide, ew mîna ku qanûn be derbas dibe. Li ser talîmata Tayyip Erdoğan bi hezaran însan mağdur bûn ji kar hatin avêtin. Em jî re dibêjin KHK li Bakurê Kurdistanê. Pir însan mağdurin. Karkerên ku bi biryara KHK'yê ji kar hatine derxistin, dikarin vegerin ser karê xwe. Dibê qanûnekî wisa dibê ji nû ve derbikeve ku Tayyip Erdoğan bibêje ez poşmanim, min rezîl û riswa kiriye vî welatî, ez dixwazim telafî bikim. Wan însanan ji nû ve vegerin ser karê xwe. Tabii daxwaza Tuncer Bakırhan ev e. Girtiyên ku cezayê wan teqez bûne divê dikarin werin berdan. Gavên ku Dem Partî pêşniyaz kiriye ev e hevanno. Girtiyên nexweş tenê werin berdan, êdin bila hepsê dabin. Karkerên ku bi biryarên KHK ji kar hatine derxistin dikarin vegerin ser karê xwe. Girtiyên ku cezayê wan teqez bûne dikarin bêne berdan. Yani girtiyên ku cezayê wan teqez bûne ew çi ez wî jî nizanim. Yani girtiyên ku cezayê wan teqez nebûne wê çawabin, di hepsê dabin. İnsanên fikrê xwe beyan kirine, xwe îfade kirine, însanê ku dawa Kurd kirine, însanê ku serxwebûna Kurdistanê xwestine, însanê ku azadiya Kurdan xwestibin, qedera wan wê çi wabe divê hepsê de bimînin. Ez dibêjim daxwazên Kurdan ne zelalan hevanlo. Derdê me, pirsgirêka me ya serekê ev e. Mesela bifikirin tiştê ku em ji dewleta Tirkiye dixwazin, tiştê ku Rêzdar Tuncer Bakırhan ji dewleta Tirkiye dixwaze, yani gav bavêje, tenê telafîkirina hin xetayên van salê dawiyê ye. Mesela faşîzma Tayyip Erdoğan insan avîtine hepsine.
Dibe bila insan warın berdan ew jî yê nexweş tenê. Ya ez bim mesela Rêzdar Tuncer Bakiran ez bim dibêjim tu însanekî ji dawa Kurd û Kurdistanê dibit hepsê de nemîne. Net zelal ew qas. Ji çima ya? Çima merov kekeme kakasî de axife. Çi icab dike ya? Gotinê devê xwe de bigerînî. Li ser navê milletê Kurd wextê ku ez siyasetê bikim ez dibêjim tu însanekî min ji dawa Kurd û Kurdistanê dibêt hepsê de nemîne. Net zelal. Ew qas. Girtiyên ku cezayê wan teqez bûne, ê nebûne, girtiyê nexweş e, ê serî wî değişê, ê tiliya wî değişê, kudra wî değişê, tiştekî wisa tune ye. Milletê Kurd li hember dewleta Tirkiye şer kiriye, em aliyekî şerin, aniha pêvajoyê aştî heye, her du alî jî bi qasî hevsûjdarin li hember şer, di mesela şer da, her du alî dibe hevûdû bi şiklekî efû bikin. Her du alî. Aştî pêk were. Ez niha têm ser daxuyaniya Mehmet Uçum jî. Her du aliyan kîjan alî zêdetir zirar dabe sivîlan derketibe dervey prensîbê şer dibe cezayê xwe bikişîne. Tazmînata wî bide. Dewleta Tirkiye wisa zû zû nikare bifilite. Komkujiyê xwe, xwînrijandinên xwe, tiştî ku anîne serê Kurda ne wisa ye. Mecbûr e hesabê bide. Em mağdurin. Milletê Kurd pir gîriye. Milletê Kurd pir mağdur bû. Evdî mesela mafê netewî em dayînin aliyekî mağduriyet heye li holê. Ew divê telafî bibe. Tiştekî din dixwaze Rêzdar Tuncer Bakirhan Figen Yüksekdağ Selaheddin Demirtaş girtiyên doza Kobanî divê dikarin werin berdan. Şaredariyên ku qeyûm li ser wan hatine tayinkirin dikarin vegerin ser karê xwe. Ev gav dikarin wekî gavên erênî bêne avêtin, lê mixabin heta niha ev pêvajo yekalî hatiye meşandin. Divê ji aliyê din ve jî dewleta Tirkiye jî gav bavêje, dibêje Tuncer Bakirhan. Komisyona kepazê ku zimanê Kurdî qedexe kiribû, ew jî divê bila biçe serdana girava İmraliyê Rêzdar Abdullah Öcalan godar bike. Wana daxwazên demkîne hevanno ji ber vê yekê Rêzdar Tuncer Bakirhan elbet wextê ku bixwaze mafê Kurdan rêz bike dikare lîsteyekî dirêj rêz bike dayîne pêşiya dewleta Tirkiye lê ew jî dizane ku eger vê lîstê rêz bike pêvajo bi dawî dibe. Çünkü ev pêvajo hevanno pêvajoyekî pir hesas e. Hûn zanin heta kengê dewam dike ev pêvajo derekî binivîsînin. Ev pêvajo dewam dike heta ku Kurdan daxwazê xwe anî ziman. Roja ku Kurdan daxwazê xwe netewî anî ziman pêvajo bi dawî dibe. Çare wî tune ye. Rastiye me ev e. Çünkü ev pêvajo ji bo xatirê çekdanîna Kurdan çêbîye. Ji bo ku dewleta Tirkiye zirar bide Kurdan pergala heyî a Kurdan xirab bike qebûl kiriye pêvajoyê de rêve biçe. Niha ji daxuyaniyên Mehmet Uçum şêwirmendê AKP xuya dibe. Hûn ê bibêjin pêvajo ji aliyê dewleta Tirkiye ve tê rêvebirin ne ji aliyê AKP ve. Ê AKP aniha dewletê bi rêve dibe. Ya yani hêk ji mirîşkê derketiye, mirîşk ji hêkê derketiye meselekî din e. Eyn wekê wî ye. Ka em binêrin Abdullah Öcalan çi gotiye di derbarê pêvajoyê de, di derbarê Rojava de bi rêya Ömer Öcalan. Rojnameger, hevalê min ê rojnameger maşallah dekak bi Ömer Öcalan re hevpeyvînekî pêkaniye. Jê xwestiye ku naveroka hevdîtina xwe ya bi Rêzdar Abdullah Öcalan re hinekî eşkere bike. Ka em binêrin çi gotiye. Parlamenterê Dem Partiyê Rûhey Ömer Öcalan nêrînên Abdullah Öcalan ên li ser Rojavayê Kurdistanê ji maşallah dekak re ji rûda wê re eşkere kirin. Ömer Öcalan ragihand ku zimanê Kurdî yê Abdullah Öcalan li gorî berê gelekî baştir bûye. Bi rastî axaftina seroketiyê û Kurdiyê wî hem heremî hem jî ji alî akademîk ve xurttir bûye.
Zarave heremî bêtir têde hebû lê Kurdiyekî akademîk jî bikardanî ji birkirin tune ye. Kurdiya xwe ji bîr nekiriye divê. Ji bo şêwazê têkoşîna piştî niha jî ev agahî dan. Elbet têkoşîna Kurdan bi şiklekî xurt wê berdewam bike. Hişmendiyeke Kurdî ji bo paşerojê hatiye afirandin. Hêzeke dînamîk, hêzeke aksiyonel e. Ji bo siberoja vî welatî Kurd aktorê sereken e. Di vî aliyê de rol mîsyona xwe dikarin bilîzin milletê Kurd. Parlamenterê Dem Partiyê diyar kir ku ew dixwazin Kurd bi nasnameya xwe, bi hebûna xwe, bi zimanê xwe werin qebûl kirin. İnkârkirin tune ye di vê pêvajoyê de. Ev yek gava ewil e. Dibêje Seroka Apojî dema behsa hevdîtinên xwe dike, gotineke Çîniyan heye, ew wî bikartîne. Mesela rêvîtiya 1000 kilometreyî bi gavekî dest pê dike. Divê ev gav were avêtin. Ev 1000 kilometreye ew demdirêj divê berdewam dike. Niha gava ewil divê were avêtin, ew jî hatiye avêtin. Yani ji bo tu 1000 kilometre bimeşî divê pêşî gava ewil bavêjî. Divê dewlet jî berpirsyariyên xwe bîne cih, êdî samîmiyeta xwe nîşan bide. Gavên pêwîst bavêje. Yani Abdullah Öcalan jî dibêje em nikarin hemî tiştî barê vê pêvajoyê dayîn ser pişta milletê Kurd. Niha li qada cîhanê jî li hemberî Kurdan li ser siyaseta Kurdan terorîzekirin hebû. Dîplomasiya Tirkî jî ji çar aliyên cîhanê li ser tunebûna Kurdan de hate meşandin. Dema ew qedexe rabe, ew terorîzekirina li ser Kurdan jî radibe. Kurd li Kurdistanê jî li rojata navîn jî wê gavê mezin bavêjin, êdî xwe bi xwe dikarin ava bikin. Yani Kurd dibe hinekî ji wê sûcbariyê xilas bin. Mesela terorîzmê. Mesela dewleta Tirkiye li her derê cîhanê ciyê ku diçû di xebatê xwe dîplomatîk de, di kirîna esker, di çek û cebilxanê da tim behsa terorîzma Kurdan dikir. Ew ê dîsa jî behs bikin. Dîsa jî behs bikin. Mesela ew ê behsa cihêkariya Kurdan bikin. Şer û pevçûn xilas be jî, hevando, eger sibê dust be em bibêjin mafê Kurda yê azadî heye, mafê Kurda ê cihê ve heye, ku mafekî pir însanî ye, normal e. Yani merû çawa ku bibêje em bi hev re bijîn, wextê tu bijî binêrin hevala. Te got em bi hev re bijîn, em çi ye? Em, gotina em çi ye? Yani tê wê manê ku du kes yan sê kes hene. Em yani. Ha. Wextê ku te got em, kî ne? Dibe tu tespît bikî. Kurd û Tirk. Ne? Arab kî dibe bila. Ha. Te wextê biryar da ku tu bi hev re bijî, heqê te heye ku tu biryar bidî ji hev cihê jî bibî. Ev e demokrasî, ev e mirovahî medeniyet. Çima tu min mecbûr dikî ez bi însanekê re bijîm. Yani ev cüreyekê tecavûzê ye. Tu nikarî mecbûr bikî. Jiyana bi hev re li ser esasê dilxwaziyê ye, rizadiliyê ye. Mirov bi riza dilê xwe ancak dikare bi hev re bijî. Mecbûriyetê be nabe. Dibe mafê mirovan ê cihêbûnê hebe û mirov bi riza dilê xwe bi hev re bijîn. Veya adetê. Lo adetê medeniyetê ya. Ya vî ez naafirînim. Veya şîreta min jî ne, pêşniyaza min jî ne. Veya ABC'ya medeniyetê ye. Rast e ne rast e? Dibêjin rast e, hûn jî bêjin. Dibêjin aliyê Kurdan dibe daxwazê xwe hinek zelaltir bikin, rast dibêjin. Hûn jî rast dibêjin. Niha li qada cîhanê jî dibe li hember Kurdan li ser siyaseta Kurdan terorîzekirin hebû, dîplomasiya Tirkiye li çar aliyên cîhanê li ser tunekirina Kurdan de hate meşandin. Dema ew qedexe rabe, ew terorîzekirina li ser Kurdan jî rabe, Kurd li Kurdistanê li rojata navîn jî wê gavên mezintir bavêjin, xwe ava bikin ji nû ve. Ömer Öcalan pirsa gelo banga Öcalan Rojavayê Kurdistanê jî li xwe digire wiha bersivand. Elbet li ser hev bandorê dike. Vê rastiyê jî em dibînin li biryarên Sûriyê binêrin, biryarên Rojava bila Kurdên Rojava bidin. Öcalan ji Ömer Öcalan re gotiye
biryarên di derheqê Sûriyê de, biryarên di derbarê Rojavayê Kurdistanê de bila Kurdên Rojava bidin. Terorîzma Daişê Kurdan li Kobanî sekinand û dunya jî Ewropa jî dişopîne. Ez bawer dikim di pêşarojê de Kurdên Sûriyê, Kurdên Rojavayê Kurdistanê wê paşaroja xwe, qedera xwe bi xwe tayin bikin. Tekoşîna Rojava ji bo mafê tekoşînekê pir taybet û pîroz e. Tekoşîna Rojavayê Kurdistanê ji bo me dibe tekoşînekê taybet e, pîroz e. Gelek berdêl li wê derê hatine dayîn. Em nabêjin bazar li ser Sûriyê û Kurdên Sûriyê çêbibe. Em tiştekî wisa binav nakin. Lê bandora Serokapol li ser Rojava li ser Sûriyê heye. Divê meseleya Sûriyê bi rejîmê re were çareserkirin. Dema pirsgirêk li Sûriyê hebe, divê ew dewletbûn li wê derê ji aliyê dewleta Tirkiyê ve were qebûl kirin. Yani çi biryar were dayîn li Sûriyê navbera Ereb û Kurdan de divê Tirkiye qebûl bike, encamê re razî bibe. Divê dewleta Tirkiye karibe bi Mazlûm Kobanî re bipeyve, bi Salih Müslüm re qise bike, bi Aldar Xelîl û Foza Yusuf re biaxife, bi wan re hevdîtin çê bike. Bi vî şiklî hebûna Kurdan ji bo tüm milletî nexeter e. Yani hebûna wan li hember Kurdan divê nexeter be. Li gorî vê gavê divê mirov tev bigere. Hebûna dewleta Tirkiyê jî ji bo Kurdan divê nexeter be divê, a Kurdan jî ji bo dewleta Tirkiyê nexeter e. Abdullah Öcalan dibe qala serbestiya xwe nekir. Behsa azadkirina xwe nekir. Ev pênc carin dibe em diçin hevdîtin pêkirinin me Serokapol dibe dîtiye behsa gelek mijaran dikin. Dema hevalê me diçin şandeya Dem Partî jî dema ku diçe li gorî wê em dizanin behsa hin tiştan dike lê aliyê meseleya serbestiya xwe de azadiya xwe de behs nake. Meseleya Kurd û Kurdistanê beriya her tiştî dibîne. Çareseriyê beriya her tiştî dibîne. Mesela di mijara Selahedîn Demirtaş de jî divê pênc cara me hevdîtin çêkir, to rojekî behsa Rêzdar Selahedîn Demirtaş nekiriye, me bes nekiriye. Artêşa Şamê êrişê Qesedê kir. Ez vê nûçeyê ji we re pêşkêş bikim, paşê derbarê pêvajoyê Rojava de em hin tiştan bibêjin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand ku komên çekdariyên hikûmeta demkî ya Sûriyê li gundewarê Raqa êrişê hêzên wan kir. Di daxuyaniya Qesedê de hate gotin ku êriş hatiye têkbirin. Di encamê de sê şervanê wan sivîkî birîndar bûne. Êriş bi dron û çekên giran hatine kirin. Navenda ragihandinê ya Qesedê bi daxuyaniyekê eşkere kir ku hêzê wan îro li derdora gundê Xanim El Elî li gundewarê Rojhilatê Reqayê rastî êrişekê hêzên hikûmeta Şamê hatine. Komên çekdar divê êrişê de dron jî bikaranîne, çekên giran jî bikaranîne. Qesedê ev êriş weke nîşaneya arawişa tevlihev û êrişkariya komên hikûmeta Şamê pênasê kir. Da zanîn ku ev êriş li dijî ewlehiya sivîlan e, li dijî aramiya herêmê pêk hatiye. Em ê li hember van êrişan bêdeng nemînin dibêje Qesedê. Hêzên me bi berpirsyarî tev digerin. Bi vî awayî ancak karîn ev êrişa bê serûber têk birin û statî. Di encama êrişê de sê şervanên Qesedê sivîkî birîndar bûn. Di nava komên êrişkaran de hin birîndar hene, lê kuştî hene tune ne nayê zanîn. Qesedê diyar kir ku wan bawekî berpirsyar bersiva êrişan daye. Hevçûn ji bo berfireh nebe, baldar tevgeriyan e. Li hember van êrişan em ê bêdeng nemînin ji bo parastina herêmê jî çi pêwîst be em ê bikin, dibêje Qesedê. Ji aliyê din ve bang li aliyan kir. Bi taybetî û aliyên ku komên çekdar dixin nava hereketê, van êrişên bê serûber rawestin. Ji ber ku bûne xeterî li ser ewlehiyê, li ser aramiya milletê me. Ez dîsa şîroveya xwe meşhûr bibêjim. Hemî êrişên li hember Qesedê rêveberiya Xweser ji aliyê dewleta Tirkiyê ve têne plankirin bê şik û bê şüphe. Muxatabê me, muxatabê van êrişan berpirsyarî ne di destê Şamê de ye. Şam tune ye, tune ye. Ne xwedî îradê ye. Ne xwedî wê kapasiteyê ku bikaribe biryar bide. Yani hûn bawer dikin rêveberiya Şamê di dewrekî ew xwasa hesas te rabe çekdarê xwe yê li Raqayê bixe hereketê bêje ka êrişê ser Qesedê bikin em hinekî kêf bikin. Ka hinekî êrişê wan bikin bila bitirsin ji herêmê hinekî dûr kevin. Ma tiştê ku se heye? Ne wisa ye. Çekdarên di nava artêşa Sûriyê de hatine kirîn, hatine kirêkirin ji alî dewleta Tirkiye ve.
navê van hereketan provokasyon e. Yani sorkirin û tevdan. Bi şeklekî din û dikare bêje fesadî. Hereket çê dike, fitne fesadî derdixe, ji bo ku qesedê jî bi sert, dijwarî bersiv bide û şer çêbibe. Dewleta Tirkiyê jî were müdaxele bike, bêje birayê me yên Sûriyê pev çûne, nava xwe de şer dikin, wana nizanin bijîn ka em wekî hêza Tirkiye biçin müdaxelê, hebûna xwe ya li wê derê rewa nîşan bidin di çavê dinya alemê de. û ew ê bibêjin Kurd rehet nasekinin, rêveberiya Rojava rehet nasekine, tim şer û pevçûnan derdixin. Yani weke sergiran, makûl naxwazin me nîşan bidin. Niha di çavê dinya alemê de hêzên me ê Rojava makûlin, sergiranin. Zû bi zû tevlî şeran nabin, ne tehdîtin li ser herêmê. Di têkoşîna li hember Daişê de serkeftinekî mezin bi dest xistin. Vaya ketiye çavê dewleta Tirkiye. Biye çi? Biye kelemê çavê te? Tiştekî wisa ye bû. Em bidomînin. Niha ev aliyê hêzên hikûmeta Demkiya Şamê êrişê Swêda jî kirine, êrişê herêma Durziyan, ew jî meseleyekê dine. Meselekî bi heva girêdayî ye, yani eynî provokasyon e hevalna. Hêzên parazvanên niştimanî yên Swêdayê di derbarê êrişên hêzên hikûmeta Veguhêz de daxuyaniyekê weşandine, têda dibêjin hikûmeta Veguhêz ya Şamê di saetên dawiyê de êrişê ser herêmê me kirine, li eniya Rojavayê Swêdayê çend bombe barandine. Di daxuyanî de hate destnîşankirin ku hêzê hikûmeta Veguhêz doh sibê yani 15 mijdarê bi dijwarî bawekî serûber bê serûber êrişê derdora girtîgeha sivîl kirine. Di encamê de du wesayetên sivîlan zirar dîtine. Hakan Fidan axifiye, Hakan Fidan ka min êrin çi dibêje? Başî ez ê cî bidim ew ûçû mêwanê ucube ûçûm tiştê pir xweş nabêje. Rayedarên Kurdan daxwazên xwe pir zelalî danayînin ser masê, ew jî ceseret dikirin. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan got, arayîça danûstandinên di navbera YPG û Şamê de gelekî giring e. Ew naxwazin navê Qesedê bikarbînin, ew dibêjin YPG. Hakan Fidan di weşanekê zindî ya A Hewrê de kanala AKP'ye pirsên di derbarê Rojavayê Kurdistanê de bersivandin. Fidan li ser mijarê pêwendiyên Qesedê YPG yên bi Şamê re vegot. Ew çima nabêjin Qesedê nizanim. Tim dibêjin YPG. Halbuki YPG perçeyekî biçûk ê Qesedê ye. Dibêje şopên hevdîtinên di navbera YPG û Şamê de gelekî giring in. Wekî hûn dizanin ev hevdîtin demekî rawestiye bûn. Bi taybetî piştî müdaxeleya İsraîlê ya li Başûr ya ji ber hin rûdanên din ên li Sûriyê dibe hevdîtinê di navbera Qesedê û Şamê de rawestiye bûn. Em li bendêne ku hevdîtin ji nû dest pê bikin. Em li bendêne ku bigêjin encamekî jî. Xalên diyar yên peymanan hene, eşkere bibin û pêk werin. Danûstandinên ku tên meşandin hene niha. Hevdîtinê ku bi Amerîkyan re jî têne kirin hene. Hevdîtinê ku bi me re jî tê kirin hene. Gelo vaya li xwe mikurtê vaya tiştekî nû eşkere dike ku di navbera dewleta Tirk û YPG de hevdîtin hene. Hakan Fidan behsa wê yekê dike. Hevdîtinê ku Şam bi YPG re dike heye. Hevdîtinê ku bi Amerîkyan re dikin hene û hevdîtinê ku em dikin hene dibêje. Xuya ye hevûdû dibînin. Niha Fidan mijara İsraîl û Sûriyê jî nirxand. Niha meseleya me ya yekem û ya herî mezin a me û Amerîkyan ew e em piştrast bikin ku İsraîl ji bo Sûriyê ne gef û tehdît e. û Sûriye jî ji bo İsraîlê ne gef û tehdît e. Herkes bala xwe bide ser yekparçeyî axê û serweriya xwe. Niha beşekî ji axa Sûriyê dibin dagirkeriyê de ye. Divê ev dagirkerî bi dawî bibe, nabe ku nêzîkatiyê ku gefê li Sûriyê dixwe dibe bimîne. Yani helbesta xwe a ku bûye gef li ser Sûriyê dibe êdî bi dawî bike. Binêrin hevala. Pir giring e ku Amerîka piştgirî bide nîzam, refah, îstiqrara li Sûriyê. Hevan no. Bala welî Hakan Fidan çi dibêje?
Hakan Fidan wezîrê karê derve ê Tirkiyeyê ku ev dewlet qismekî mezin ê Sûriyê dagir dike. Vî dewletê dagir kiriye qismekî mezin ê Sûriyê. Efrîn di nav de ye, Sirêkaniyê di nav de ye, Girêspî di nav de ye, Cerablus, Ezaz, Bab hemî di nav de ne. Bakurê Sûriye komple dagir kiriye. Berpirsyarê vî dewletê Arabiye dibêje ji Amerîkayê re beşekî ji axa Sûriyê dibin dagirkeriya İsraîlê de ye. Divê ev dagirkerî bi dawî bibe. Ez ji we re bêjim çi qas dagirkeriye. Alvî xerîta aliya rastê binêrin çiyayê şêx heye. Ew ciyê qehwerengî. Behsa wê derê dike. İsraîl îro derketiye dibêje ez ji çiyayê şêx dernakevim. Ez dernakevim. Qasê 15-20 kilometre nêzê Şamê ye. Hakan Fidanê ku ji pêncan parekî Sûriyê dagir kiriye bin kontrola xwe û tonan çeteyên xwe biriye wê derê tam çeteyên ji bermayiyên Daişê û El Nusra û El Qaîde û filan bêvan radibe ji İsraîlê re dibêje te beşekî Sûriyê dagirkiriye dibe ev dagirkerî bi dawî bibe. Û kesek tunê jî re bêje ya arkadaş pêşî tu dawî li dagirkeriya xwe bîne. Em binêrin Mehmet Uçum çi dibêje guherandina piştî sirildana şexseyê dikare wekî mînakekî ji bo qanûnekî taybet ji bo pêvajiyê weregirtin. Ez vê hema bînim ser ekranê êdî hûn çawa fehm dikin fehm kin. Hevalên ku Tirkî zanin dikarin Tirkî bixwînin. Ê Kurdî dixwînin ez dikarim ji we re aniha Kurdî wî bixwînim. Ev camêr şêwirmendê Serokkomar Tayyip Erdoganê navî Mehmet Uçum e her pazar derdikeve di derbarê pêvajoyê de nivîsekê dinivîsîne. Nivîsên beredayîne, fikrên beredayîne, eleqa wan bi Kurdiyê bi Kurdan tune ye, eleqa wan bi rastiyê tune ye, Kurdan weke qewmekî xwedî problem, qewmekî problematîk dibîne. Bûne bela serê Tirkiyeyê wisa dibîne. Kurdekî jî ranabe nabêje ya Mehmet Uçum tu kî kuro tu kî la. Ya hedê xwe zanibe here were ya. Ya çêkê milletê Tirk hebe ê Kurdan jî wê ev hebe. Jê kêmtir be vaya heqaretekî ye zulmekî ye li Kurda. Tu Kurdekî divê dunyayê de nikare bi me bide qebûlkirin ku heqê me ên netewî dibê ji ê Tirka kêmtir be. Kîjan Kurd dikare were me îqna bike ya? Kîjan Kurd dikare were we îqna bike? Ez dikarim were me îqna bikim. Ez bêjim Tirk serdestin bila dewlet ya Tirkan be bila ê Kurdan dewlet tune be tiştekî tune be û heqê wan jî bila qasê ê Tirka tune be. Ma tiştekî wisa dibe vaya heqaret e, zulm e li mirovahiyê ye ne tenê li Kurda. Tiştekî wisa nabe yani dervey mantıqe. Yani guherandina piştî serildana Şeyh Saîd dikare weke numune were nîşandan ji bo çêkirina qanûnên taybet di ji bo vê pêvajoyê ji bo gerîla yani ha. Ji em binêrin dîrokzan baştir zanin wê demê çi çêbûye. Piştî ku her tişt temam bû Şeyh Saîd û hevalê wî dar vekirin qanûnê taybet çêbûn ê merû çawa dewra Şeyh Saîd dikare bîne weke numune ji bo îro nîşan bide. Dewra Şeyh Saîd ji bo me dewra tarî ye, dewra zulmê ye, dewra têkçûnê ye, dewra tunebûnê ye, dewra bêtonkirina Dewra û Doza Kurdistanê ye. Ji bo me rûreşiya me ye, dewra rûreşiya me ye. Wê dewrê tu nikarî weke numune nîşan. Çi dibe bila bibe? Tişta herî baş a wê pêvajoyê jî tu nikarî ji bo îro nîşan bidî. Tişta herî mükemmel a dewra Şeyh Saîd jî ji bo me têkçûna herî mezin e di vê dewrê de. Çünkü ew dewrekî reş e. Tarî ye, xıyaneta dewleta Tirkiye li Kurdan e. Şêwirmendê Serokkomar Mehmet Uçum qanûna ku piştî serildana Şeyh Saîd ya 1925 hatibû derxistin wekî mînakek nîşanda ji bo qanûnekî yekane taybet demkî ji bo vê pêvajoyê. Yani qanûnekî çawa ye ne daîmî ha di destûra bingehîn de çê nabe. Qanûnekî tek qanûnekî derdixe pir taybet e û demkî ye ha. Demkî çi ye? Vaya ew çiqas bana îtiraf dikin jî em Kurd fehm nakin.
Demki çiye? Yani kanuneki em derdixin. Vanê çiyê tên teslim dibin, hemî em wana bi şeklekî azad mîna ku azad bin em nîşan didin di nava civakê de û paşê jî em dibêjin adê kanûn manûn xilas. Yan jî binêrin ji we re çi dibêjim ji kerema xwe re not bikin. Yan jî piştî ku gerîla hat herkes gihîşt wê qenaetê ku li Tirkiyeyê demokrasî heye, aştî heye, em dikarin êdî fealiyetê xwe ji bo Kurd û Kurdistanê birêve bibin. Ji nişka ve planekî çê dikin. Generalekî derdixin bi destî wî darbeyekî sexte didinkirinê ew camerê esker radibe hemî qanûn û destûra bingehîn diguherîne ji nû ve faşîzmekî ava dike van siyasetmedarê me Tirk jî dibêjin a bi Xwedê ne destê me daye suçê me tune ye aha darbe ye edetê me ye em 10 sala 20 sala carê darbe çê dikin veya edetê Tirkiye ye qe qusûrê nenêrin Kurd çawa mağdurin Tirk jî wisa mağdurin ji xwe niha edetê Tirkan e tim wisa dibêjin ya ma zulm tenê Kurd dibînin ma Tirk jî zulm dibînin ceme edete tim darbe çê dibe û mağdurên vê darbê Tirkin jî Kurdin jî wê demê mademkî cema edetê hûn hema sibê hetayê verê darbe çê dikin 10 sala carê darbe çê dikin wê demê hûlmala xwe em mala xwe cema edetê darbê tune ye em hinekî zulm li hev dikin me em nava hev Kurda da lê em ne darbekarin em li gorî urf û edetê xwe hinekî baştir dikarin bijîn we goterê îja ji we re bixwînim hevan na û çûm dibê ev qanûna taybet yekane û demkî em dikarin çê bikin ji bo ku ev mesela çekdarên Kurd temamî ji holê rabin. Li gorî vê yekî armanca qanûnê ew e kesên ku reviyan e yani kesên ku fîrar kirine serê çiyê ew wisa pênasê dike. Ji rêya rast derketine mesela gerîla û mîna însanekî ku ji rêya rast derketibe nîşan dide. Lê ev însanên ku rêzê ji komara demokratîk a Tirkiye re digirin dikarin ji bo welêt sûdmend bin fayde bigînin welêt dibe em dikarin darizandinekî demkî ji bo wan çê bikin qanûnên taybet ez dubarê bikim kesên ku weke îsyankar derketine serê çiyê ji rêya rast derketine amma welakîn rêzê ji hikûmet na rêzê ji komara Tirkiye re digirin ji rêzê ji Cumhuriyeta Tirkiye re digirin demokratîk min lê zêdekiriye demokratîk ez demokratîk bûna xwe şûma digirim ew kesên ku ji rêya rast derketine rêzê li komarê digirin ji bo welêt dikarin sûdmend bin fayda wan bigêje welêt ew kes divê dikarin bikin ber van qanûna êdin hemî terorîst ev bi vî awe niha canikek din heye daxife hevan no it was not, al-Shara and his party and his group that really did the heavy lifting in terms of defeating ISIS and the caliphate in Syria. It was the Kurds, these poor Kurds who can't catch a break. They really did the work, and they don't get a White House meeting, and they don't get sprayed with Victory 45, 47 cologne. And because part of this a reconciliation with Syria is also a reconciliation with Turkey. So, right, it's just always better to be the bad boy and be useful than to be the good boy and not be so useful, I guess, in politics. It was not, al-Shara and his party and his group that really did the heavy lifting. The caliphate in Syria. Mesele hevalê ku fehm kiribin fehm kirine hevalê ku fehm nekirine ev rojnamevanekî Amerîkî Rebecca Sugar li ser kanalekî YouTube'ê de axife di New York Sun mijarên girîngên di derbarê rojhilata navîn de analîz dike li ser serdana Ahmed el-Shara ya Amerîkayê hin tiştan dibêje di derbarê Qesedê de daxife di derbarê Qesra Spî de şîroveyan dike dibêje Kurdên Sûriyê li keleka dewletên yên Amerîkayê li keleka Amerîkayê
li keleka dewletên Avrupayê cih girt di tekoşîna li hember Daişê de pir bawekî fedekarî şer kirin, lehengiya xwe nîşandan, di şerê li dijî Daişê de berdelên pir giran dan. Lê niha di şûna ku ev şervanên Kurd werin xelatkirin, werin pîrozkirin, rabûn El-Şara û hevalî wî xelatkirin. Ji ber vê yekê serdana Ahmed El-Şara ya Amerîkayê hewldana rewakirina wî rexne dike. Bi vî şeklî nabe. Di şûna wî de divê Kurd bihatana Qesra Spî. Kurd bihatana Amerîkayê onore bibîyana. Ji ber ku di rojên herî tarî de di tekoşîna li hember Daişê de wan li keleka we cih kirt. Ew hatin kuştin, ew birîndar bûn. Em jî dibêjin rojnamevanî ev e. Rebeka Sugar bijî mala te ava. Xebatê xwe eyne wisa bidomîne. Em jî li keleka wî cih dikirin. Kurdekî me jî tişt mîna wî nabêje ha. Bravo. Niha ez ê bibînim. Dîmenekî din bînim ser ekranê, paşê ez bidomînim. Erê. Wezîrê İsraîlê daxife kamînerin ew çi dibêje. Hûn zanin hevan no çiyayê Ewîl Kudriyê, çiyayê Şêx. Çiyayê Şêx li vê derê ji were bêjim. Deqekî. Niha ev xerîteyê aliyê rastê hûn dibînin girê Golanê ew cî cixêz xet hene ew girê Golanê ye ew pir zemanê berê de ji aliyê İsraîlê ve hat bi dest xistin. Paşê jî di vî şerê dawiyê de beriya salekî İsraîl ber bê Şamê ve ketirê çû heta çiyayê Şêx bi cih bû. Çiyayê Şêx tam di nava axa Sûriyê de ye. 15-20 kilometre nêzê Şamê ye. Girekî stratejîk e. Wextê ku mirov li wê derê bi cih be, dewletekî li wê derê bi cih be, kontrola temamê herêmê dixe destê xwe. Şam çiye li wê derê bi cih bîye? Şam na, İsraîl çiye li wê derê bi cih bîye? Niha gava din Hakan Fidan ew rexne kir. İsraîl di dirheqê vê meselê de tiştekî dibêje. Katz çi dibêje? Wezîrê Parastinê yê İsraîlê İsraîl Katz got xweza wê were bêçekirin û Hamas jî wê di xeta zer de were bêçekirin. Artêşa İsraîlê wê ji çiyayê Şêx venekişe. Ew ê tim daîmî li çiyayê Şêx bimîne di nava Sûriyê de. İsraîl Katz destnîşan kir ku xeza wê heta tûnela dawî jî were bêçekirin. Hamas wê di xeta zer de ji aliyê hêzeke navnetewî yan jî artêşa İsraîlê ve were bêçekirin. Artêşa İsraîlê wê li çiyayê Şêx û herêma Ewlehiyê ya li Sûriyê bimîne. Yani ew cî ku min nîşanê we daye ser ekranê aliyê rastê ew herêma Ewlehiyê wekî herêma Ewlehiyê pênasê dikin. Siyaseta İsraîlê ya redkirina avakirina dewletekê Filîstînî berdewam dike. Yani em naxwazin dewletekê Filîstînî were avakirin. Lê medyaya Filîstînê ragihand ku vê sibê xeta zer ya rojhilatê Xan Yunusê ji aliyê İsraîlê ve hatiye bombekirin. Hevan no tiştekî min ji bîr kiribe heye tune ji ana ji were bêjim nûçeyên deqeyên dawî nûçeyên lezgîn ku di dema amadekirina bernameya me de ketine weşanê. Tiştekî awerte nû başê anha Amerîka Venezuela şerê wan heye. Li Amerîkaya Latîn Amerîka hinek nava tevgerê de ye. Ev bindirin kaçıwa dibe. Ez xatir ji we dixwazim di saetên pêş me de eger imkan bibînim ez ê ji were bültenekî din pêşkêş bikim. Hevan no. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş.